Îro me dixwest piçekî cuda û taybet ji rojên berê em dest bi bultena Rojavayê Kurdistanê bikin ji ber ku rojeke taybet e. Îro 99 sal li ser damezrandina bajarê Evînê, bajarê Qamişlo derbas dibin. Li Qamişlo derdora 700 hezar neştecî hene, kevintirîn taxên wê ji wan qidûr beke. Di nava vê bultena xwe de îro me zêdetir behsa Qamişlo bikin. Di rojeke weke îro de di sala 1926an de bajarê Qamişlo hatiye tesîskirin, hatiye damezrandin. Îro jî Qamişlo bûye yek ji navendên herî giringiyê çandî, civakî û aborî li Rojavayê Kurdistanê weke paytexta wê jî tê binavkirin. Qamişlo sembola berxwedanê ye ya bi hevrejiyanê ye û gelek kesayetî û navên naskirî ji wî bajarî derketiye. Ez nava nabêjim ji bo ku ez kesî ji bîr nekim. Ez vê rojê li hemû xelkê Qamişlo û li hemû Rojavayê Kurdistanê û li hemû Kurdistanê jî pîroz dikim. Hêviya avedaniyeke zêdetir bo Qamişloyê dixwazim. Îca yek ji dîrokzan û nivîskarên diyar yên Qamişloyê ku pirtûk jî li ser dîroka Qamişlo nivîsandiye, Mamoste Konê Reş e. Konê Reş di vê rojê de û niha ji Qamişloyê mêvanê min e zêdetir li ser dîroka Qamişlo em ê rawestin ji bo ku hûn jî zanyariyên zêdetir jî li ser bajarê Qamişlo nas bikin eger hûn nizanibin. Mamoste Konê Reş tu gelekî bi xêr hatî. Vê rojê te pîroz dikim. Ji ber ku tu xelkê Qamişloyî û te jiyana xwe her li Qamişlo derbas kirî. Xêr û xweşî riya we be, spasiya Rûdaw dikim, spasiya we dikim. Gelekî spas. 99 saliya bajarê Qamişlo li Kurd û Kurdistaniyan û xelkên Qamişlo ji Kurd, Ermen û Siryan ez pîroz dikim. Ne tenê bajarê Seîd Yûsif e, bajarê Cegerxwîn e, ê Can Karat e, ê Aram Dîkran e, ê Gerebêtê Xaço ye. Rast e. Mamoste Konê Reş, îro weke roja fermî ya damezrandina Qamişlo tê naskirin. Lê dixwazim wê bipirsim, yanî dîroka Qamişlo vedigere bo vê dîrokê yan jî berî vê tarîxê Qamişlo her hebûye û taxê wê hebûne, rewşa wê çawa bûye? Qet berî bîstê tebaxa 1926 Qamişlo tune bû. Qamişlo cihê Qamişlo cihê Qamîşê, Qamurê, çemê Ceqceq tê re derbas dibû. Bi semaretî Cizîrê bi tevayî bajarê herî kevnan di Cizîrê de Amûdê bû û ev bajarê di tev tune bûn. Piştî kuştina Rogan li carê Topê cem Tirvesipiyê pê Rênyê neçar bû yê cihekî din ji Beyendûr re bibîne yê ava bike wek bajar ji artêşa Fransî ve. Hingê hat xizna Topê, jê re got xizna Topê û bi leyî bajarê Nisêbînê bi dor du kîlometra di roja 20 tebaxa 1900 xwe ava kirin. Ev roj bû roja avakirina bajarê Qamişlo. Baş e. Îro em pêşwaziya vê rojê dikin. Min behsa Qidûrbek kir lê taxên herî kevin yê Qamişlo çi taxin ji bilî Qidûrbek ku min behs kir wekî din jî eşîrên herî kevin yên Kurdan ku li Qamişloyê jiyabûn çi eşîr bûne? Dema ku bê Tirkiyê hat cihê Qamiş cihê Qamişlo bijart wek bajar ava bike ji artêşa Fransî re hingê we Qudûrbek wek qayimqamê Nisêbînê bû. Aşê wînî avê hebû û çiftlika wî hebû an mezraa wî hebû li ser çemê Ceqceq li başû rojhilatî çemê Ceqceq. Hingê ew xelkê gihatin piştî fermana Ermeniya û Asiryaniya gihatin xelk û Omerî hatin çiyayê Omeriya li dor taxa Xudan Xudan hevdu hem jî Siryanêk ji ber fermana Sêfo re viyabûn tax xwe re ava kirin bi navê navê bû taxa Siryan. Ermeniyên ku ji ber fermana Ermeniya a 24 Hizêra Nîsana 1915 ge re viyabûn taxek ava kirin bi navê taxa Ermeniya hem jî cihûyên Nisêbînê hatin destûr ji hikûmeta Fransî li Qamişlo li cihê Qamişlo lê ava dibû. dixwestin û dikan vekirin. Ta roja îro jî taxa Cuha heye û dikana Ezra wek nimûneyê çarşiya bajarê Qamişlo. Baş e. Û bi demê re bi demê re taxê din Qamişlo ava bûn û Qamişlo mezin bû ji Kurd, Ereb, Ermen, Siryan û Cihûyan ve. Mixabin îro kesî Cihû li Qamişlo nemaye. Aha Cihû nemane niha. Niha xelkê Cezîrê bi piranî dibêjin Qamişlê û hinek dibêjin Qamişlo û bi erebî dibêjin Qamişlî. Kîjan ya herî rast e û çima? Bê guman navê Qamişlo ji Qamîşê hatiye. Qamîş cihê Qamişlo lê hatiye avakirin bi pirbûn ew qamîş lê dihat avakirin. Ango qamîş lê. Û gava ku mirov here li şaredariya Qamişlo a ku sala 33 çara de li Michel Dom ava kiriye ser dergehê wê çi bi fransî bi çi bi erebî bi bixwîne danî qamîş lê yanî cihê ku qamîş lê di erebî de ew ye wek bî mesabet ya nisbe fil erebiyê ye qamîş lê ê ku dibêjin Qamişlo di baweriya min de şaş e dibêjin Qamişlo. Wek nimûne Agûl lê gundê Agûlê. Em dibê Agûl lê cihê ge Agûl bi pirbûn lê şîn dibe. Şîn dibû. Taban nişteciyên me yên Siryan jî dibêjin Zalîn. Zalîn ew jî ji zilê hatiye. Ew jî kurmancî yek in. Yanî ya rast Qamişlê ye. Di baweriya min de a rast Qamişlê ye. Qamişlê ye ne Qamişlo ye. Baş. Mamoste tiştekî din yanî xelkê Rojava hemî dibêjin Qamişloka Evînê û di nava strana de jî heye û di nava edebiyata Kurdî de heye. Ev ji kû derê hatiye û Qamişlo yan Qamişlî de ci yanî li cem te çi cihê xwe heye? Bêguman Qamişlo wîna lê kiriye û Qamişlo nav û deng di nav welatiyên xwe de û di nav Kurdistaniyan tevayî de jî nav û dengê xwe daye. Ne Seîd Yûsif tenê karim bêjim ê di Cegerxwîn, Cegerxwîn ev bejna bilind gel Qamişlo ev berhemê xwe, ev helbestê xwe gidanîne. Ê di Mihemed Şêxo bêtir Qamişlo bi me xweş kir. Sebaretî Siryaniya, birayê me nê Siryanî ê wek Can Karat û xeyrî Can Karat. Belê. Ê dijî Ermen û nexasim di Ermeniyên bejn bilind yek ji wan Gerebêtê Xaço yê ku sala 46 a çû Ermenistanê ê di Aramê Dikran ku 66 a di bi Qamişlo çêbûyî û çû Belê. Ermenistanê. Qamişlo de çi ji Ereb, çi Kurd, çi Siryan, çi Ermen, çi Cihû heye û mezin e. Ez jî yek ji wan kesan im ku destê min ji Qamişlo nabe, ev Qamişlo ka. Xwedê temenê te jî ji bo Qamişlo ji bo me dirêj bike. Qamişlo xeyala me de ye. Baş e. Dîmenê te qut dibin wê hevkarê min dîsa peywendiyê bi te re bikin ji ber ku Peyama te bi temamî û bi zelalî bigihêje me. Heta ku hevkarê min cardin hewldanên xwe didin, ev dîmenê ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin, dîmenên ku di salên dawiyê de her bi kamîraya Rûdawê ve hatiye girtin, ev bazara Ezra ye. Ji xwe mamoste Konê Reş di nava axaftina xwe de behsa vê bazarê kir ku bazareke ji aliyê cihûyan ve hatiye damezrandin. Ev jî cadeyên cuda yên Qamişloyê ne, qadên wê ne ku di dîmenan de hûn dibînin. Qamişlo bi bajarê Evînê tê naskirin, xelkê wê bi Kurd her wiha Ermen û Siryan û Krîstiyan û Erebên ku li wê derê dijîn hemû bi hev re pêkvejiyaneke xurt li wî bajarî heye. Xelkê bajarê Qamişlo jî hemû bi hemû pêkhateyên xwe ve kar ji bo bajarê xwe dikin, ji bo xweşkirina wê dikin. Ez vedigerim cem mamoste Konê Reş, jê dipirsim çi hêvî û xwestek û daxwazên we ji bo Qamişloyê hene? Belê destek û xwestekê min ji bo Qamişlo hene, ji bo ew kesên di bingehê Qamişlo yê pêşî danî gerek 99 salî be an sala bê bi 100 saliya bajarê Qamişlo be, gerek çend kes hene gê pêkerê wa di kolan an di çarşiyên Qamişlo de bê danîn, yek ji wana ez karim bêjim Qudûr Beg, yek ji wana Mîşêl Dom, yek ji wana Şêxa Enûd, yek ji wan Cegerxwîn, Aramê Dîkran, yek ji wana yekemîn bijîşkê Qamişlo Doktor Ehmed Nafiz Beg Zaza, yek ji wana Hisên Muktef. Ê ku bi xêra wîna ba reşî Qamişlo erd da û xelkê di nav erdê wîna de ava kir. Ê dig em bêjin mala Nîzameddîn yê ku micêwrê Zeynel Abidîn bûn û xaka Qamişlo ser ava hatî ava kirin bi pirbûn ê mala Nîzameddîn bûn. Yekî wek Tewfîq Nîzameddîn gerek Têmayî bi sedsaliya Qamişlo de kolan bi navê hina ji vana, pêker bi navê ji hina ji va re di Qamişlo de bêne danîn û ji heqê wana ye ez dibînim. Me behsa Kurdan kir, Ermena kir, Kristiyana kir, Ereb kengî hatin Qamişlo? Ev dîrok li cem te heye bi taybetî taxa Tey kengî hatiye avakirin? Bêguman eşîra Tey di Qamişlo de a kevn e, wek eşairê Kurdanî çilo kevn in, eşîra Tey jî li dor Nisêbînê û cihê kevnare ye, ew jî li kêleka eşîrê Kurd a. Ema hara taxa Tey ez karim bibêjim di sala şêstî de, destpêka sala şêstî de hara Tey Hatiye avakirin. Sala şêstî jî Qamişlo gelkî biçûk bû. Yanî hara xerbî hebû, Hilêliyê hebû, Enteriyê hebû û ji hevdu cuda bûn, dûrî hevdu bûn. Hara tey jî li başûrî Qamişlo dihat hin bi hin dihat avakirin. Dîrokzan û nivîskar Konê Reş ji Qamişlo tu mêvanê Rûdawê bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî û car din jî em vê rojê li te û li me û li hemûyan jî pîroz dikin. Spas ji wan.